Xwendina Sirûda Niştimanî ya Sûriyê de hander ango muşecciînê tîma Fitûyê ya Dêrezorê êrîşî handerên Yaneya Cîhad, Nadî Cîhad, ya Qamîşlo kirin û di encamê de alozî derketin. Hêzên hikûmeta Sûriyê handerên Yaneya Cîhad gulebaran kirin û di encamê de çend kes şehîd û birîndar bûn. Roja sêzdehê Adarê jî di dema rakirina cenazeyên şehîdan de hêzên Sûriyê beşdarên merasîma rakirina şehîdan gulebaran kiribûn. Ji bo piştgiriya Qamişlo tevahiya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê serî hildan û serhildanê tevahiya Rojavayê Kurdistanê da ber xwe. Roj dozdehê Adara 2004 an bû. Ciwanên Qamişlo qesda yarîgeha yaneya xwe cîhad kiribûn. Da ku tîma xwe ya ku weke semboleke Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê ye han bidin. Di nava bajarê Qamişlo de handerên tîma Fitûê ya Dêrezor sloganên li dijî Kurdan û serkirdeyên wan yên netewî avêtibûn. Li nava yarîgeha Qamişlo jî wan handeran beriya destpêka matça futbolê bi kevir û daran êrîşî handerên cîhad kirin. Hêzên hikûmeta Sûriyê bi beşdarî û fermana parêzgehê Hesekê Selîm Kebûl handerên Kurd gulebaran kirin. Çend şehîd li derdora yarîgeha Qamişlo ketin. Roja sêzdehê Adarê bi deh hezaran welatiyên Kurd li pey cenazeyên şehîda meşiyan û sloganên azadiyê avêtin. Hêzên hikûmeta Sûriyê teqel welatiyan kirin û hejmareke din şehîd û birîndar bûn. Di heman rojê de çirûskên serhildanê gihiştin bajar û bajarokên herêma Cezîrê. Welatiyên Amûdê bajarên xwe rizgar kirin. Grûpeke ciwanên Amûdê bi bayê azadiyê pankartek ku li ser nivîsîbûn Hûn bi xêr hatin Kurdistana Azad bilind kirin û ji bo cara yekem di dîroka Sûriyê de pûtê Hafiz Esed li bajarê xwe anîn xwar. Di serhildana dozdehê Adara 2014 an de bi belge 35 kes li herêma Cezîrê, Helebê û Efrînê şehîd bûn û bi dehan kes jî birîndar bûn. 12 xwendekar ji zanîngeha Şam û Helebê hatin girtin û 24 xwendekar jî ji zanîngeha Şamê hatin avêtin. Bi hezaran Kurd hatin girtin, ji wan 75 hatin dadgehkirin. Sed malbatên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê koçberî Başûrê Kurdistanê bûn. Serhildana dozdehê Adarê ji matça futbolê dest pê kir. Lê di rastiya xwe de ew bersivdana li ser siyasetên bi dehên salan yên hikûmetên regezperest ji bêmafkirin, çawsandin û înkarkirina hebûna Kurdan bû. Husên Umer, Rûdaw. Tevî astengiyên ku ciwanên şoreşger li pêş ENKS'ê derxistibûn û rê nedabûn wan ku seredana gorên şehîdên serhildana danzdeh Adarê bikin, lê li dawiyê de karîbûn li ser gorên şehîdan merasîmekê li dar bixin. Ev jî daxuyaniyeke endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê Ne'met Dawûd e ku di boneya serhildana Adarê de dabû. Bi rastî 12 Azarê rojek berz e tarîxa miletê Kurd di Sûriya de. Tê gotin berî 12 Azarê piştî 12 Azarê. Tê de miletê Kurd li Sûriya bû yek dil, bû yek helwest ji endî werê heta Zorava hemû gund û bajar û bajarokê Kurdistana Sûriya bûn yek dil, bûn yek helwest. Kurdistaniyên Kurdistan hemû piştgiriya Kurdê Sûriya girtin bi şîarekî Qamişlo Helebçeyî Kurdistan yek perçeyî. Ser stek dewlî qediya Kurdî giya astek bilind. Di vê rojê de em şuhedayê xwe di bîra xwe tînin, vê rojê vejîn dikin wek roja Yekîtiya Miletê Kurd. Tiştekî cê mexabiniyê ye li ser gorê şehîdan, derketina ser gorê şehîdan. Dîse hinek alîgerên PYD'ê êrîşî van kesê ku vê bîranînê vejîn dikin û dixwazin vê rojê têk bibin. Ev roja Yekîtiya Kurda ê vê rojê têk dibe wek Yekîtiya Kurdî têk dide ji PYD'ê dîs tê xwestin sînorekî ji van kesa re deyne ev kesê ku dixwazin şer'a Kurdî ji hev bixin xidmeta dijminê Kurda tê kirin ne xidmeta qediya Kurdî tê kirin. Guhdarên hêja niha jî mîvanekî me heye ku wê demê li Helebê dima û rewşa Efrînê û Helebê baş dizanîbû çawa serhildana dandî Adarê wekî ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê nav lê dikin li Helebê rabû çawa çawa gihişte Efrînê nivîskar Ronî Elî mîvanê me ye. Dem baş birêz Ronî Elî. Wê demê piştî ku wê serhildanê nav lê dikirin çi nerazîbûna xelkê li herêmên Cezîrê û Kobanê rabûn gihişte Heleb û Efrînê. Çawa li wê derê dest pê kir? Kê serkîşiya serhildanê li wê deverê dikir li Heleb û Efrînê? Êvar baş e kek Emer. Destpêkê de ez bejna xwe li hember Wan pakrewanên ku bûne qurbaniyê pîlanên rejîma Sûriyê, li hember wan ez bejna xwe dinixumînim, her wiha ez sersaxiyê ji malbatên wan re dixwazim. Bi rastî tiştê ku di wan deman de pêk hat û ji jêdera wan kiryarên ku rejîma Be'es û mîlîşiyatên wan li herêma Cezîrê bi kar anîn, xelkê me dema dî ku milet Kurd hatiye binçavkirine û xortên me, ciwanên me, keçên me têne kuştin bi guleyên wê rejîmê. Hestên neteweyî li cem her kesekî Kurd xwest ku ew jî berevaniya miletê xwe bike, berevaniya xelkê xwe li Cezîrê bike. Ji ber wê jî me dî ew raperîna ku çêbû ji Qamişlo dest pê kir hetanî Zorava li bajarê Şamê gihîşte wê derê. Heleb jî di eynî wê demê de taybetmendiyeke xwe hebû, çimkî xortên me, ciwanên me, xwendevanên me çi yên Cezîrê, çi yên Kobanî, çi yên Efrînê di zanîngeha Zangoya Helebê de bûn. Ger ew zango bû motika destpêkirina raperînê li hindir Helebê û li û her wiha kişiya çû bajarê Efrînê jî. Di wan deman de ti biryarên siyasî ji aliyê tevgera kurdî de tune bû ku bêje çawa rêveberiya wê bike. Lê tevgera siyasî li gor rûdawên ku çêbû komîtên xwe ava kirin çawa kanibe wa bûyeran bişopînê, çawa kanibe ciwanên me kurd Xelkê me yê Kurd, miletê me yê Kurd bêhtirî wê ji aliyê rejîmê de neyê pelixandin û neyê êşandin. Tevî ku helwesta tevgerê jî cudahî di navbera wê de hebû. Yanî hin alî hebûn li aliyê wê serhildanê sekinîbûn, hin alî jî hebûn li gor siyaseta wê dixwastin bi şêweyekî din bişopînin. Li Helebê di şanzdî mehê de xelk derkete kolanên Eşrefiyê. Dema ku xelk derkete kolanên Eşrefiyê rejîmê jî bi her şêweyekî, bi her dezgehên xwe ewlehiyê hetanî leşgerên Sûrî yanî hêza wê ya leşgerî di hundir taxa Eşrefiyê de cih girtin û xelk dane ber gulan. Di wê bûyerê de çar kesan canê xwe ji dest da weke pakrewan, jinek û sê xortan ji xelkê me yên herêma Efrînê bûn yanî yên akinciyên bajarê Helebê bûn. Piştî ku rejîmê dî ev bûyera her ku darê ferehtir dibe, xelkê Kurd her ku dibe bi miletê bi pirsa Kurdî ve tê girêdan û bala raya giştî jî dikişînê. Rejîmê car din li gorî siyaseta xwe xwest hinek pîlanên din bike, rabû hin kesên me yên Kurd weke navberên wan yanî şandeyên wan, wesîtên wan bi rê kirin ji bo tevgera Kurdî bibînin ku çareseriyekê ji we re bikin. Ez yek kesekî ku di komîteyê Heleb de bûm, me nexwest em wê demê şert û mercên rejîmê li ser xwe qebûl bikin. Ji bal xwe ve jî me hin şert û mercên xwe danîn me got, Gor tê bîra min ji pênc xalan bûn. Yek me got wê çi leşkerên rejîmê hebin, ewlehiyên wê hebin wê ji taxên Helebê yên Kurdan, Eşrefiyê û Şexsûd û Bîstanbaşa wê jê bikişên. Wê termên pakrewanên me teslîmî me bikin da em wana bibin herêma wan veşêrin. Wê di ragihandina xwe de Rejîma Sûriyê dev navê miletê Kurd û sûkayetiyê bi xelkê Kurd neke. Her wiha. Me xwest ku em wê wê bûyerê car din ji miletê xwe re di eynî wê demê de bidin diyarkirin ku em jî dikarin bi riya van şehîdan helwesta miletê Kurd bigihîne derve. Erê baş e te behsa komîteyek kir ew komîteye ji kê pêk hatibû? A kê bû? Partiyên siyasî bûn, kesayetiyên din serbixwe tê de hebûn û min xwest ez fehm bikim yanî kêlîka destpêkê ku li Eşrefiyê û li Heleb dest pê kir xwepêşandanan û serhildanê û raperînê Yanî kê kir, kê bangewazî kir? Wekî mînak li Kobanê tê bala min e ku partiyên tevgera siyasî ya Kurd bang li xelkê kirin ku wekî xemgîniyê, wekî rêzgirtinê şehîdên ku li Qamişlo ketibûn roja danzdeh mehê re ku kar rawestînin. Li Heleb çawa bû? Şêweyê ku pê bi hev ketiye û xwepêşandan çawa bû? Wek wefadariyekê ji bo ez ji heqê kesî jî nexwim, ew ciwanên me Kurd yên li zangoya Helebê, Yên ku bûne motik ji wê tevgerê re bi rastî ewana gelek ji wan girêdayî partiyan de bûn. Lê kesên serbixwe jî di nav wan de hebûn. Belê yanî em karin bêjin ciwanên zanîngehê xwendekar bûn wana ev plana çêkir. Belê ev destpêk bû. Erê. Piştre ew komîteya te behsa wê kirî? Lê ev komîteye ne ez dîsa dubare bikim. Tiştek heye, xalek heye din li ser wê em bisekinin. Di dema ku serhildana Qamişlo çêbû ya Rojavayê Kurdistanê, tevgera Kurdî tevahiya tevgera Kurdî di bin navê tevgera partiyên Kurdî de nameyên xwe û Daxuyaniyên xwe belav kirin. Bi rastî ev jî cihê daxê ye çi gava ku xelkê me, miletê me dixwaze destkewtine dest xwe ve bîne, tevger tevahiya xwe li hev dike li ser hin helwestan. Tevî ku dû wê, piştî wê jî û berî wê jî di nakokiyên navberê hev de ne yanî. Lê ew ew lihevkirina me di şoreşa Sûriyê de jî dema ku desteya bilind hate bikaranîn. Wê wê komîtê di wê demê de bi tevî cudahiyê helwestan ez naxwazim her tiştî bi nav bikim ji bo ez kesekî neêşînim. Alî ne hebûn helwestên wê ne li gor daxwaza wan ciwanan bûn. Alî ne hebûn dixwestin piştgiriya wan ciwanan bikin. Alî ne hebûn ew ciwanana bi nav ne ne baş bi nav dikirin yanî nav ne xerab li wan dikirin. Ew mana xwe çi bû? Got tu karî dengê radyo li ber te tê zehmet gonekî deng daxin. Ew daxuyaniya ku tevgerê derxist û cihê nerazîbûna xelkê bû koma partiyên kurdî ku li wir derxistin tê de nav li xelkê kirin gotin evên texrîbê dikin muxeribînin xewga in vana yanî ew ji çi baweriyê de derket kî di paş wê daxuyaniyê de bû ji bo çi tevgera kurdî ew helwestand ew daxuyaniyeke navdar bû di nav xelkê de û xelk Cihê nerazîbûn û acizbûna xelkê bû. Belê, eger eger em vê yekê bişopînin Kek Emer, gerek em di bîra xwe bînin dema ku serhildan li Qamişlo dest pê bû, şandeke payebilind ji aliyê rejîmê de wê çaye dihate gotin bi serpereştiya Maher Esed gihîşte bajarê Qamişlo. Erê. Ew û ew şand û û çavdêrên rejîmê û her wiha kesên bi rejîmê re jî dan û standinên wan hebûn, dixwastin wê serhildanê, wê raperînê binpê bikin. Erê. Ez dibêjim hinekî girêdana wan daxuyanan bi wê şandê hebû. Ji bilî wê jî hin hin aliyên siyasî jî gihîştine wê baweriyê ku wê taliya taliyê ewana bibine qurbanê helwesta xwe çimkî tevahiya tevgera kurdî di wê demê de ne razî bû ji karê ku ciwan dikin. Ewa weke wefatiyekê wek xwendina min di wê demê re ez yekî di nav de bûm yenî. Li aliyekî di jî opozisyona Sûriyê ya Ereb li gelek caran jî em li hev rûniştin di wê demê de ew jî eynî helwesta rejîmê dişopandin yenî helwest Wan jî li hemberî wê raperînê eynî kêm zêde eynî helwesta rejîmê bû. Ev jî jî metirsiyekê bû li ser xelkê me tevahî yenî û asta. Pirsa Kurdî jî li Rojavayê Kurdistanê ne di wek rojên îro de bû yanî lê me dixwest wê çaxê ku em karibin pirsa xwe di riya wê serhildanê wê raperînê de bêhtir bi aliyê navdewletî de bikişînin. Li ser Efrînê hundirê bajarê Efrînê û herêma Efrînê tu wê demê rewş çawa bû, çawa dest pê kir li wê derê got tu karibî bi kurdî li ser wê jî hinekî deng bikî, tu nêzik bûyî. Wextê ku ew pakrewanên me li Helebê bi guleyên rejîmê hatin kuştin, me roja din termê wan bi Bi hezaran kes em ji bajarê Helebê derketin me berê xwe da Efrîn. Li Efrînê jî yekem devera em lê rawestiyan Qurtqulaxê bû. Li ser goristana Qurtqulaxê ez dibêjim belkî yanî bibûr ez gor tê bîra min ez dibêjim belkî tevahiya miletê Efrînê li wê derê bû. Xelk bi hestekî xwe yî netewî xelk bi yanî dixwestin Her yekî wê çaxê dixwest xwe bide naskirin ku kurdek e, ku kurdekî xwedî hest e, ku kurdekî girêdayê miletê xwe ve ye. Piştî wê jî piştî ku me termê pakrewan arî me li Qurtbulaxê veşart em çûne gundê Miskê li wir jî eynî wê me deng jî kir me li ser şehîdan nameyên xwe gotarên xwe me li wir xwendin. Efrîn bi tevahiya xwe derketibû. Te digot ev bajar yanî di şînekê de ye. Bal. Zor spas nivîskar Ronî Elî ku tu di vê dûyê siyayê de û di vê bûltenê de mîvanê me bûyî. Zor spas bo beşdarbûna te. Di salvegera serhildana Rojavayê Kurdistanê de ya danzdehê Adarê xwecihîya ENKS'ê li Girkê Lege seredana gora şehîdan kir. Û malbatên şehîdên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî pêşwaziyê endam û serkirdeyên ENKS'ê kirin û di merasîmekê de baqên gulan li ser gora şehîdan hatin danîn. Me biryar stand ku em saet 11 û pê 11 em bisekinin rawestihên heta 11 û 5 deqa. Bi rastî miletê me îsal gelekî bi me re alîkar bû. Şarê me, kolanê me hemû rawestehan rêzgirtin û îhtiram dana va şehîda. Piştî wêna re me biryar stand ku em wek encûmen xwecehiya Girkêlegê em derkevine ser mezarê va şehîda û em destpêka sûreta sûretê Qur'ana Kerîm ser giyanê hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê bixwînin û me Bi navê malbata Şehîd Delîl em xêrhatina we tevze dikin û Encûmena Niştîmanî Kurdî û kesê amade û miletê me yê hêja û wefadar bi vê hazirbûna we dozdehê Adarê de ya ku dîwarê tirsê hate hate hilandin ji aliyê miletê me yê Kurd de di vî li ser vî diktatorê faşist yê ku hatî da miletê me dagirgir kir û ev bûyera hinê hate wicûdê û em bi hêvî ne ku pêşmergê pêşmergê me rojekê berî rojekê hazir bin li Kurdistana Sûriyê ji bo vî miletê xilas kirin ji vê sitemkariyê ev sitemkariya bi wekalet ya li ser hatî sefandin ser miletê me yê Kurd miletê me yê Kurd Kurdistana Sûrî de. Em wek malbata şehîd Comerd Mişo em spasiya vika xelkê hazir dikin ku îro ev taybet meclis ku îro ev roj kirine roja şehîda û ev milet wefedar bû ku îro hat ser gora şehîdê pêşmergê roj yek bi yek gera û ev roj rojek gelekî pîroz e ji me hemû kare ji sala 2004 ve ku serhildana Qamişlo ya destpêkê bû û dîsa em gelekî spas li vî miletî hemikî dikin û em wek malbata şehîd em soz didin heta dilopek ji xwîna me heye em ji vê rêkê nevegerên heta Kurdistanek azad serbixwe em Alîgirên PYD nehiştin beşekî xelkê Qamişlo seredana goristana şehîdên serhildana Adara sala 2014 bikin. Li rojhilatê bajarê Qamişlo ciwanên şoreşger yên ser bi Tevdemê ve êrîşî xelkê kirin û rê nedan wan ku seredana goristana şehîdan li goristana Qudûr Begê bikin. Ji bo bîranîna salvegera serhildana Rojavayê Kurdistanê di sala 2014 de Hejmareke mezin ji xelkê Rojhilatê Qamîşlo û alîgirên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS berê xwe dan goristana şehîdan li taxa Qudûrbegê. Lê ji aliyê grûpa bi navê Ciwanên Şorişger ve ku hêzeke ciwanan ya tevdemê ye hate qedexekirin. Ji aliyê xwe ve Asayîşa Qamîşlo jî navbênkarî kir ji bo ku di navbera her du aliyan de şer dernekeve. Di serhildana danzê Azarê ya Rojavayê Kurdistanê de gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê şehîd bûn, ji Dêrîkê heta Efrînê şehîdên serhildanê hebûn. Ka em bi hev re li nerînên malbatên şehîdan guhdarî bikin. Berî 13 sala wek îro Mihemed û hevalê xwe wana çûn melebê ji bo muntexebê xwe bişecîn, muntexebê cîhad. Berî mubare bibelişe dêriya xeber ji Kurdar da û serokê Kurdar e. Xortê me wana qebûl nekirin û me dî carekê dewlet hat. Dewlet hat jêvla wa ji hev veke alî dêriya kirin wa jî teleqa ji jêvla bi jor diberdin bera zarokê me dan û Mihemed û Gîvara di wê rojê de şehîd ketin û dubarak bû çêkirin û hezar rehme li gora wa bû, li gorina şehîda tev da bi. Lawkê min Gîvara 19 salî bû. Roja înê wek vê alemê gişî çû her mubarê. Li wê de îxtîlaf çêbû. Waw muşecîê dêrê xeber ma xeber dan, xeber serok re dan, ji kurmanca re dan, ji qiyada re dan. Zarokên me qebûl nekirin. Bi hevdû ketin. Vana berê kevir ma kevirê dora trênê gişt bi xwe re anîbûn. Nîzam hat, nîzam hat jê la giwa nava çik bike fîşek bera zarokê me dan. Ewel mera di alemê ez dibînim ku nîzam tê li şeba xwe dixin, şeb bi fîşeka. Fîşekê ji dawî dil pişta lawkê min û elhemdulillah em ne poşman in û şehîdê Kurd û Kurdistanê yê. Û di vê di vê rojê bi zat ez kêfa min jî tê û ez ez acî ez qeherîm jî ez kêfa min çilo tê vê Çîka vê dubara hana a muxaberata çêkir ku kurmancê Sûrî wê ji derve giş kirin yek. Gi qiyada gi bi sedsala hîn gi kurmanc nekirin yek, wana di nîv saetê di kurmanc giş kirin yek. Û elhemdulillah şehîd çû şehîdê Kurd û Kurdistanê yî. Li roja melebê ji xwe ne li wê dê hate girtin. Piştre muzahire çêbû. Muzahire çêbû xelkê ka kê hineka camêr na hineka gilhê wî kê got wela va zarokê ku birîndar bûn wa dibê ew wa dibê mişteşfê. Ê rabû ka hina gilhê kin çûn çûn dawayî kirin. Dawa kirin hatin birin. Got qey em ê di siwala jê kin em ê berdin. Ku rik birin êdî nema li me vegerandin. Birine Hesekê. Birine Hesekê her her gotinê de got ka xebera bike serokê xwe got ez xebera nakime serokê xwe. Hûn jî xebera bikine serokê xwe. Axirî wa seyf kirin. Wexta wa xeber kirin wî jî tifkire nav çavê yê ka mezinê we ka çi ye nizanim. Tifkire nav çavê ye. Got hûn jî xebera bikine mezinê xwe ez xebera nakim. Got di hevalê xwe hişkere ke? Got wela ez hevalê xwe jî got nihin min nedîtine û kes mir nîne. Ez hişkere na. Ez xwe nînin. Ez ma vê xelkê bi kotekî kim a. Û hişkere nekir feqîro. Û hewlo dane ber kondîşê got av dikirin. Yê me min xwe nediya. Camêrê yê pê re got av dikirin û dane ber kondîşê û dara û axirî tezîb kirin û kehrebe dikirin û kurkirina xwe pêya de. Şehîd ket kezeb. Di roja jî kiribûne got di roja hiştibûne sax dikine veradê de piştrast bû ekçê nûka vê cê ilm din li va da digerin ka ehlî wî ilm din nûkay dî bavî wa pê dihesîne. Xelkê Kobanê jî roja çardehê meha Adarê ji bo piştgiriya Qamîşlo û herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê serî hilda û nasnameyeke Kurdistanî da serhildana Adarê. Ji ber ku ew yekemîn bajar bû Piştî herêma Cezîrê ku serhildan lê dest pê dike. Li ser banga partiyên Kurd dikan hatin girtin û kar hate rawestandin. Lê xelk di malên xwe de bêdeng nema. Xelk bi sloganên ku piştgiriya Qamişlo dikin daketina kolana û dest bi serhildaneke gelîrî li Kobanî kirin. Di xwepêşandaneke girseyî de xelkê berê xwe da navendên hikûmetê û ew têk birin û hinek cihên hikûmetê jî şewitandin. Pişt re bi dehan kes ji aliyê hêzên hikûmetê ve hatin girtin û ciwanekî bi navê Remzî Ebdirehman 18 sal hukmê zindanê lê hate birîn. Piştî ku serhildana miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di roja danzdehê Adara sala 2004 an de li bajarê Qamişlo dest pê kiribû û di roja sêzdehê Adarê de jî li tevahiya herêma Cezîrê belav bûbû, neh partiyên tevgera siyasî ya Kurd di roja sêzdehê Adarê de li herêma Kobanî di daxuyaniyeke de bang li xelkê Kobanî kiribûn ku ji bo piştgiriya miletê Kurd li herêma Cizîrê û rêzgirtin ji giyanên pakrewanên danzdehê wê Adarê re di roja çardehê Adarê de li Kobanî bazarên bajêr werin girtin û karê milet jî were rawestandin. Di wê demê de wan neh partiyên Kurd li Kobanî pêşniyara xwepêşandaneke aştiyane di nava hev de gotûbêj kiribûn. Lê li dawiyê ew partî bi hev re negihiştibûn ti encamê û li hev nekiribûn. Tenê li ser daxuyaniyeke şermezarkirina kiryarên hikûmeta Sûriyê di mafê miletê Kurd de li herêma Cizîrê û rawestandina li ser giyanên pakrewanên Adara sala 2004 an li hev kiribûn. Di roja çardehî Adarê de li Kobanî bangewaziya wan neh partiyên Kurd hate cîbicîkirin û bajarê Kobanî bi tevahî hatibû girtin û kar jî hatibû rawestandin. Lê xelk di hundirê malê xwe de nemabûn û piraniya wan derketibûn kolanan û bi sloganên bi can, bi xwîn em bi te re ne Qamişlo ciwanên Kobanî dest bi xwepêşandanekê kiribûn. Piştî destpêka xwepêşandanê ji aliyê ciwanên Kobanî ve hin berpirsên partiyan û kesayetiyên naskirî ketin ser pêşiya xwepêşandanê ta ku rêveberiya xwepêşandana ciwanan bikin. Lê ciwanan guh nedan wan û berên xwe dane navendên hikûmetê û hêzên ewlekarî û navenda Partiya Be'es û mala rêveberê herêma Kobanî û hin cihên din şewitandin û hilweşandin. Di êrîşa ciwanên Kobanî de li ser navendên hikûmetê, hêzên ewlekarî û polîsan ji bo parastina xwe û vegerandina milet ji ser navendên hikûmetê guleyên zindî di ser xwepêşanderan re avêtibûn. Lê berê çekên xwe rasterast nedabûn xelkê û di encama wê gulebaranê de kesekî jiyana xwe ji dest nedabû, ji bilî ku du kes bi sivikî birîndar bûbûn. Piştî serhildana roja çardehê Adarê li Kobanî xelk rawestiyabû û hinekî ew aram bûbûn û hêzên hikûmeta Sûriyê jî demekê bê deng mabûn. Ta ku di şeva 31ê Adarê de hêzên hikûmeta Sûriyê bi hêzeke mezin dest bi girtina milet kiribûn û di wê şevê de endamekî hêzên ewlekariya Sûriyê bi kêrê ji aliyê xelkê Kobanî ve hatibû kuştin.